Edlay we ra xûşk û birayêt min e şîrin. Em razî ne ji Xudan, hata Xudan ev mecal dide me. Hata em îro xebera Xwedê dikarin bibên, dikarin daha bikin. Van roja de em divînin çi zemenî de em dijîn, lê em zanin û xebera Xwedê dixwînin. Heta Xudan her gav kengê cimata xwe derbas dikir tengasiya va çedinaya va, lê destê Xudan tevî wan bû. Wana didît rema Xwedê, wana didît destê Xudan û Xwedê caba dayê wan dida. Bona wira bira daha Xwedê ser me be van roja da. Em gekî dudilî nebin ser hezkirina Xwedê. Xwedê xaxa ku ez î tevî we me Îsa ez heta axiriya dinyayê. Bona wira bira Xwedê qewatê bide me. Ez dixwazim pê piştî Xudan bixwînim Romayî serê pênca xebera heşta ava lê kiriye. Lê belê Xadê hezkirina xa hindava me da hingê da kevşê gava eme hê gunekar bûn Mesî bona me mir. Xebera Xwedê em dixwînin û vira divînin hata lêkiriyê Xadê hezkirina xa hindava me da hingê da kevşê gava em hê gunekar bûn. Em divîne hezkirina Xwedê, rema Xwedê, ezmana va Xwedê negot, gote cimatê yan vê dinyayê ez we hez dikim. Na, ewî pê kirê xwe da kevşê heta me hez dike kengê kurê xwe şande ser vê dinê. Bona wira lêkirî em dixwînin Xwedan hezkirina xwe hingê da kevşê kengê em gunekar bûn Mesî bona me mir. Îsa ser xaçê bona me mir lê roja sisya ji miriya rabû. Gelo xûşk û birayê çîran, em zanin cefê Îsa ser vê dinê. Ew kurê Xwedê bû, xaxa padşa bû esmana, lê wî hişt padşatiya xwe hate ser vê dinê, kete dilqê însên, bû mîna meriva, heta mirinê ra jî qayl bû, ew jî mirina ser xaçê. Û gelo xûşk û birayê çîran, Îsa û cefa dît ser xaçê û got ser xaçê hate serî. Lê bav Îsa lê bilind kir û navekî Îsa pêşkêşê wî kir hate ji hemû nava bilindtir e. Bira daha Xwedê ser me be, hate îro em pêga Îsa ve diçin, em zanin me bihariya xwe kê aniyê û em riya Xwedê de diçin û vê rê de gelek çetnayî em tengasî çavpêşiya xwe divînin ya te derbas bûne vê tengasiyê ve jî û me dîtê destê xwe dan. Bona wira Îsa got, A te teng e ew derî û rê kîjan ber va xilasbûnê dive û hindikan kîjan vê rêyê dibînin. Bira Xwedê qewatê bide me û Xwedan rêberî me bike, a te em dengê wî bibên, em guhdariya wî bikin, heta her tiştî de bêjin Xwedan Em tev qirara te qayl dibin, tev xwestina te qayl dibin, çawa tu dixwazî emrê me de bira issa be, nek çawa em dixwazin. Em îsa bêjin Xudan, tu dizanî emrê me, tu zanî çawa me xilas kî. Em gele cara meriv in, em rê hêsa digerin, hata çawa me re qenc e, çawa me re baş e, lê ew rê ber ve hindabûnê dibe. Lê Xudan zane çi rêyê ve me bive, Çawa me bive, ça me temiz ke, hata em hêja bin bikevne Padşatiya Xwedê. Bo navra gelo xûşk û birayê çîran, em Zebûra dixwînin, hata Xwedê emrê Dawid da jî çawa şixul dikir, tevî wî xebat dibir û Xudan gotê data çavê min ser te ye û gotê ez ê wê rêva te bivem, hata kîjan tu gekî herî û çavê min wê ser te be. Îro çavê Xudan ser me ye, Xudan vê rêva me dive, kîjan xilazê jîne heta heta ye. Gele tişt me re fehmdarî nînin îro gelo xûşk û birayê çîran. Çawa Îsa emrê Sîmon da kir, Sîmon got tu car ev tişt wê nebe, çawa tê ev tişta bikî, heta nigê min gekî bişoy. Gelo xûşk û birayê çîran, lê Îsa gotê de ez niha çi dikim tu fehm nakî, lê paşê tê Fehm bikî, bira Xudan rêberî me bike, gelo xûşk û birayê çîren, îro hezkirina Xwedê dide kifşê, wata çiqasî me hez dike, çiqasî me sebir dike, lê gele cara meriv fehm nake yan dudilî dibe ser hezkirina Xwedê. Bona wira gelo xwişk û birayê çi re nes xebera Xwedê dixwazim bixwînim Lûka serê pênca xeberê çara awa lê kiriye kengê Îsa xeber danasîn dikir û gelek meriv dibihîstin xebera Xwedê û vira lê kiriye xeberê çara Lûka serê pênca xeberê çara hetanê heşta çaxe wî xeberdana xwe xilas kir Şimûn re got qeyikê bibe cêkûr û torê xwe bavêjne nêçîrê. Şimûlê vegerand û got, Mamosta, me temamiya şevê kir nekir, tiştek negirt, lê bona xatirê te ez ê tora bavêjimê. Û gava asa kir aqas mesî girt ketnê ku torê wan diqetiyan û bi nîşanê gazî hevalê xwe yê qeyikê din de dikirin ku bên aliyê wan bikin û ewna hatin her du qeyik jî tijî kirin, hindik mabû noq bûna. Gava Şimûn Petrûs ev yek dît xwe avîte çokê Îsa got, Xudan, dûrî min here, ez yekî gunekar im. Gelo xwişk û birayê çîrem xebera Xwedê dixwînin? Hata Îsa got, kengê danasîn kir, xeberê xwe xilas kir û got hata torê xwe bavêjne cêkûr. Lê Petrûs xaxa Sîmon got me temamiya şevê me tu mesîk jî negirtiye, lê boy xatirê te ez ê wan tora bavêjimê. Pê ew xebera Îsa kir û em dibîne çi qasî wana Mesî girtin û hetanê qeyika wan jî noq dibû. Gelo xwişk û birayê çîren kengî ev kereme dît Petrûs, Sîmon hata dît û got, Xudan, dûrê min here, ez merivekî gunekar im. Gelo xwişk û birayê çîren, bira Xwedê qewatê bide me. Rastî jî Petrûs dît xwe gunekar û kengê pê xebera Xwedê kir, her tişt dî destê Xudan. Bona wira van roja de heger em pê xebera Xwedê bijîn, em guhdariya Rihê Pîroz bikin, guhdariya Xwedê bikin, Xwedê ew şixulya te emrê me de destpêlj kiriye jî wê nivî de nehêle xwişk û birayêt min, wê bive heta nêxilaziyê. Îro lazim e ez û to pê xebera Xwedê bijîn. Îro tengasiyê yê rast gelek in. Îro tengasiyê yê rast gelek em xebera Xwedê dixwîne Zebûra lê ji wan hemûya Xudan azad dike. Bona wira îro Xudan bira rêberî me bike at em zanibin xastina wî. Xastina wî çi ye emrê me de lê kiriye xebera Xwedê Romayî serê dozda xeberê dida qencî, xaşî û kamilî ye. Ewa qirara wî, xastina wî emrê me de. Ew merivê ata dixwaze qirara wî bîne serî. Ew zanata xastina Xwedê qencî ye bona wî. Ew bona her tiştî xebera Xwedê me em dixwînin. Divê her gav bona her tiştî şikirî bine Xudan. Dixe me îro emrê me de çetnayî jene, cefa jene, lê îro Xwedê me hîn dike nava wan tengasiya de jî em şikirî bidine Xudan. Çimkî em kengê da caba dahî xwe distînin, wî çaxî meriv dikare şikirî bide. Yan Xwedê kerematekî dike em dikarin şikirî bidine Xudan. Lê kengê meriv nava çetnayê de, nava tengasiya de şikirî dide Xwedê, ew wî çaxî yê xirab cih xaşnayê kengê zarokê wî şikirî didine Xudan. Çima? Çimkî Xwedê zane emrê me, zane dilê me û zane çi rêva me bive. Bona wira îro ez û to bêjin Xudan, bira emrê me de çawa em daha dikin Bavê me yê ezmana, dibêjin bira qerara te be çawa li ezmên isay ser dinê, îro emrê me de bira qerara wî be, bira xastina wî be. Bona wira Xwedê her tişt emrê me de çi dike, ev bona Kara ma ye, bona xilasbûna rehê me ye. Bona were îro dê bavê me xûn û goşt, bona wadekî kin me şîret dikin. Lê bavê rehê me ew her tişt dike bona xilasbûna rehê me. At em bikaribin tevî wî bin, at em bicedînin tevî wî bin esimana û Xudan wê rêva me dive û me temiz dike, vat em pîroz bin, çimkî tu gune wê wernebe Padşatiya Esmana. Em xebera Xwedêya te dixwînin, çawa emrê Petrûs Sîmon de Xudan ew destpêl kir ew şixulê xwe û Petrûs xwe xwe dît xwe gunekar û zanibin em emrê me her yekê de. Xwedê tevî kê şixul dike? Tevî şikestiyan. Kengî meriv xwe gunekar divîne, gelekî xwe kêmasiyê xwe divîne, Xwedê tevî wan şixul dike. Û Xudan em zanin ew şixulê di emrê Petrûs de Sîmon de destpêk kir û em divînin emrê wî de çawa Petrûs Sîmon bir. Em zana te xebera Xwedê dixwînin, ata Îsa got, Gote Petrûs tê sê cara min înkar bî, sê cara înkar bî. Lê Petrûs digot kê ji te înkar be, ez tu car, ez hazir im, hetanî kelê jî, heta mirinê jî ez tev te hazir im. Gelo xwişk û birayê çîre, lê Xwedê îzin da û wî çaxî Petrûs dît, ewî dît xa û lê kiriye, hata çû kelekel kiriya. Çima? Gelo xwişk û birayê çîrin bona wira Xwedê gelek cara îzin dide emrê me de, nava çetnayê cêrbandina de, hata meriv îro xa bivîne, xa ana nanke, ne kê pêşberî xa, lez û tu em xa ana nakin bê Xudan, îro ez hewceyê te me, Ez dixwazim te tu min biguhîzî, ez dixwazim te tu min hîn kî, bîna te şikestî bim û dilmilahîn bim, hata ez nefsa xwe re rehetiyê bivînim. Bona wira Îsa wê de tenê me hîn dike, hata em ji Îsa hîn bin şikestî, hata û dilmilahîn bim. Bona wira daha Xwedê bira ser me be, gelo xwişk û birayê çîren, Îsa got ji min hîn bin, ji min hîn bin, îro lazim e ez û tu hîn bin, çawa Îsa wê rê ve çû, qerara bavê anî, sêrî Îsa jî ez û tu, bira daha Xwedê ser me be û em xebera Xwedê dixwînin, Iyana serê 21ê, kengî Îsa ji miriya rabû. Ûra lê kiriye, wana du cara ca wana Îsa dît, şagirtê Îsa, lê dîsa xebera Xwedê em dixwînin, hata Îsa serîk da şagirtê xwe, lê kiriye Iyana serê 21ê xeberê sisiya hetanê hefta. Şimûn Petrûs wan re got, Ez diçim ku Mesîha bigirim. Wana wî re got, Em jî tevî te tên. Hinkî ew rabûn çûn ketine qeyikekê, lê wê şevê Tu tişt negirtin. Gelo xwişk û birayê çîren, Îsa ji miriya rabû û şagirtê wî wana Îsa dît. Lê dîsa Petrûs, Sîmon, dîsa çû jîna xwe ya kewen û gote şagirte ez diçim Mesîha bigirim û wana got em jî tevî te tên. Lê kiriyata wana wê temamiya şev wana tu Mesî negirt gelo xwişk û birayê çîren Û vira lêkiriya xeberê çara berbang Îsa li devê golê sekinî li şagirta nizanbû kew Îsa ye. Hinkî Îsa gote wan, Lawikno, we tişt negirtiyê? Wana lê vegerand û gotnê, Na. Ewî gote wan torê xwe bavêjne aliyê qeyikê rastê, hûn ê bigirin. Wana jî tor avîtê û ji wan dest gelekbûna Mesîha nikarbûn ku tor bikişandana. Hinkê wî şagirtê ku Îsa ji hez dikir Petrûs re got, Ew Xudan e. Gelo xwişk û birayê çirê em divînin? Hata bê Îsa meriv tu tişt nikare bike. Bê Xudan. Gelek caran meriv dixwaze bê Xudan îro riya here wê gavê gavê xwe sa bavêje. Çawa ew dixwaze, çawa wî re hêsa ye, lê Xudan gelek cara me hîn dike, heta bê min hûn tiştekî nikarin bikin, bona wî em xebera Xwedê dixwînin, ana temamiya şev lê kiriye, heta wana tu mesî negirtin, lê Îsa kengî kara berbankê ewî serîkî da wan, em divîne hezkirina Xwedê, em divîne hezkirina Îsa, heta ewî xûn rêt ser xaçê, Bona wira her rehek îro bona wî gelekî biha ye û Îsa gotê de ewî xaxa bona şagirtê xwe xem dikir û gotê hata tora xwe bavêjne milê rastê çawa bavêjne aliyê qeykê rastê û hûnê bigirin û wana sa kir em divîn hata wana gelek mesî girtin gelo xwişk û birayê çiren îro Îsa xebera xwe me re hiştiyê ev xebera jînê Keng em pê xebera Xwedê dijîn, em pê xebera Xwedê îro gavê xwe davêjin, em divînin rehma Xwedê ser me, em divînin destê Xwedê û Xwedê daha Xwedê ser me em divînin gelo xwişk û birayê çîran û lêkirî wana gelekî mesî girtin bona wira ez û tu keng em pê xebera Xwedê dijîn û em pê xebera Xwedê gavê xwe davêjin xwişk û birayê min û em divînin keremetê Xwedê daha Xwedê bira ser me be. Û emrê Petrûs de em divînin, heta Îsa kengê ew keremet kir, wana dît ew tişta. Û Îsa sê cara pirs da Petrûs Sîmon, Sîmon Petrûs tu min hez dikî? Û Xwedê civîn hez kir, Xudan hemû bende wî re baha ye û her reh e. Û Îsa gote Sîmon Petrûs, Heta miqatiyê cimata min bî. Gelo xwişk û birayê çîren? Kengê cara sisiya pirs kir ji Sîmon Petrûs û got tu me hez dikî? Petrûs got Xudan tu her tiştî zanî. Tu zanî ez te hez dikim. Îro Xudan ber Xwedê her tişt vekiriye eyan e, rabûn û rûşna me. Xudan dûr ve zane fikrê me, bona wira Xudan zane emrê me gelo xwişk û birayê çîran û zane îro dilê me de çi heye. Bona wira Sîmon Petrûs got Xudan tu her tiştî zanî. Gelo xwişk û birayê çîran û hezkirina Xwedê em dibînin. Xwedê ça şîret kir Sîmon Petrûs, çi rêva bir û Petrûs xax emrê xwe dît û keleke lê kiriye, giriya. Gelo xwişk û birayê çîrin, Îsa ne gotê de, Ata tu ji min înkar bûy? Na, lê keng çima kelekel giriya Petrûs? Çimkî dît hezkirina Xwedê, dît ata nava rengrê Îsa de hezkirin hebû, bûnewre û hezkirin lê gihast. Eva hezkirina Xwedê ye gelo xwişk û birayê çîra emrê me de û em xebera Xwedê dixwînin çi lê kiriye Îyanna serê bîstyekê xebera 18 awa lê kiriye. Ez rast bi xêl te re dibêjim, gava tu xort bûy te xaxa qaşa xwe girê dida û ku derê te dixwast diçûy, lê gava tu kal bî tê destê xwe bilind kî û yekî din ê pişta te girê de û te te bibe wî cê ku tu naxwazî herî. Gelo xwişk û birayê çîra xebera xwe dem dixwînin? Bona Petrûs dibêje Îsa, divê heta kengê tu xort bûy Keng te xaxa qayşa xwe girê dida û ku derê te dixwast tu diçû, lê kengê tê kal bûy yekî din ê wê qayşa te girê de û wê derê te bive ku derê tu naxwazî. Gelo xwişk û birayê çire eva qirara Xwedê ye? Riya Xwedê ya te Xwedê meriva dixwaze bive, gele cara meriv naxwaze tev xwestina Xwedê qayl be, lê îro ew merivê hata dixwaze tevî Xudan bijî, çimkî Xudan yê Isa digere kîjan bi reh û rastî wî dihebîne, çimkî xaxa Xwedê reh ye û Xwedê jî me hîn dike vê rêyê de hata ez û to bigihîjine Padşatiya Esmana. Bona wira îro lazim e ez û to bêjin Xudan bira emrê me de To wê rê va bive, çawa to dixwazî, emrê me de bira isa be, daha Xwedê bira ser me be, bona were ev tengasiya de, ev çetnaya de em îro sebir kin û Xwedê bira qewatê bide me, em xebera Xwedê lêkiriyê em dixwîne lêkiriye Akûb serê yekê xebera duda heta nê şeşa awa lêkiriye. Xwişk birayt min, şabûneke mezin hesab kin, gava hûn bikevine nava cûre cûre cêribandina, femdariyek ku cêribandina bihariya we sebrê pêş de tîne û sebir jî bira bi dûnka dirêj be, wekî hûn kamil û giştî bin û tu kêmasîke we tune be. Gelo xwişk û birayê çira xebera Xwedê em vira dixwînin, heta lêkiriyê şabûneke mezin hesab kin, gava hûn bikevine nava cûre cûre cêribandina. Gelo sava çi şa bî, heta tu dikevî nava cêribandina, nava tengasiya, lê xebera Xwedê vira dibêje, heta şa bin, heta hûn dikevine nava cûre cûre cêribandina. Û vira xebera sisiya wa lêkiriye, Famdarî ye ku cêrbandina bahariya we sebrê di pêş de tîne û sebir jî bi dûnka dirêj be wekî û kamil û gîştî bin. Ewa Xudan emrê me de dixwaze, hate ez û tu kamil û gîştî bin, hate em îro vê rêva Xudan me hîn dike nava çetnaya nava cêrbandina Diqe me yek 30 salî pe riya Xwedê de diçe, yek 20 sal, yek teze îro Te gavê xwe riya Xwedê de davêje û Xudan vê rê ve dive gelo xwişk û birayê çîrin hîn dike, şîret dike, hata her merivek îro gîştî be, hata îro tu kêmasîkê wî tune bi saya Îsa. Lê bira xebera Xwedê em dixwînin xebera pênca, heger serwextiya yekî jî wî têra wî nake, bira hîvî ji Xadê bike û wê wê re bê dayînê. Ew bi merdanî dide hemûya û tu kesî bêqedir nake. Lê tenê bira bi bahariyê bixwaze û du dilî nebe çimkî yê du dilî mîna pêlê berê ye ku ji bayê bilind dibin û datînin. Gelo xwişk û birayê çi xebera Xwedê vira me hîn dike? Hata kê serwextê yekî jî divê têrê neke bira hîvî bike û Xweda bi merdanî dide. Ew serwextbûne ji jorin gelo xwişk û birayê çi heta Xwedê dide û em ê Hîn bin ji Xudan, em ê zanibin rabûn û rûştina Xweda, zanibin çi ye Xwedê xaştê, çi ye qencî, çi ye ta îro xirabî, em ê ji hevdu derxin gelo xwişk û birayê çîra û ew riya Xwedê de me hîn dike Xudan û em îro hev lev derdixin rastî çi ye qencî û çi ye xirabî, Çi îro ziyan dide me, îro çi karê dide me gelo xwişk û birayê çîran, îro bona wira xazilî ye û meriv hata îro riya Xwedê de pê xebera Xwedê dijî gelo xwişk û birayê çîran, pê xebera Xwedê dicedîne gavê xwe bavêje, tirsa Xwedê nava dilê wî de heye, çimkî ew gavê xwe ber Xwedê davêje û Xwedan emrê wî divîne, bona wira Xwedan ya te tirsa Xwedan dilê wan de ye, Xwedê wana bilind dike û serwextbûnê dide ji ezmana û xebera dozda wa lê kiriye, Xazil li wan merivê ku cêrbandina da teyar dike, çimkî gava bê cêrbandinê rûsipî derê, ew ê kofiya jînê bistîne, kîjan ku Xwedê wan re soz daye, yêd ku wî hez dikin. Gelo xwişk û birayê çirê Xwedê, sozê Xwedê, Û temiyê Xwedê em divîne vira Xwedê so çi soz daye bona me, sozê wî gelo xwişk û birayê çiren hata me re bide koviya jînê lê nava wan cêrbandina lêkiriya hûn teyax kin çimkî gava bê cêrbandinê rûsipî tê derê Îro nava cêrbandina de carekî diqe me ez nesekinem, cara du da cara sisya, diqe me dehe cara jî ez û Xwedê pê wê me hîn dike sebir kem, hata ez hez bikem, bikaribim daha bikem, hata ez îro edleya Xwedê hinda nekem û pê wê Xwedê me hîn dike, gele cara şîret dike û gele cara ji dibe weta nava sebra de em teyax nakin û em têne ber Xudan dibên Xudan tu min bibaxşîne, tu rema xa min bike û cara ke dinê û devîna te Xwedê dide te qewatê tu derbas dibê wan ceribandina de. Gelo xwişk û birayê şîrin bira Xudan rêberî me bike, serwextbûnê bide me va roja de, weta em zanibin Xudan Her tiştî dike bona kara me. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîrem û newra xebera Xwedê her tişt Xwedê bona me dike bona ez û tu xilas bin. Em ê niha bona xema daha bikin. Îro xem ez baharim hemû malê de her malekî de jî ew xem hene. Em ê daha bikin hata destê Îsa be, rehma Xwedan be. Hene çetnayî, hene cêrbandin, hene tengasî, lê Xwedan her tiştî zane. Bona wira gelo xwişk û birayê çîren, Îsa xebera Xweda te em dixwînin, lê kiriya te hemû xemê dixwe bavêjine ser Xwedan. Çimkî ew xaxa bona we xem dike. Îro em xemê xwe yekî bidine Xudan, bidine destê wî. Ew zane xemê me, ew xaxa bona me xem dike. Bira daha Xwedê ser me be, em xebera Xweda te dixwînin emrê Pawlos de jî kengî ew gemiyê gemiyê de bû û lê kiriye Pawlos xaxa jûra divêje xebera Xwedê. Heta gumana me tinebû me bijîta jî û lê kiriye 14 roja wana ne sterk dît ne jî tev dît. Gumana xwe gişt birîbûn heta bijîn. Lê milyaketê Xwedê sekinî û got netirse Pawlos tê ber Qeyser bisekinî û Xwedê da xatirê Bi xatirê te ew 276 merîv tevî gemiyê de bû, Xwedê wana jî xilas kir. Gelo xwişk û birayê çîren, bira daha Xwedê ser me be û zaniba te Xwedê tu nahêle, me nahêle her gav tevî me ye. Dixe me îro wê rêva me dive, gele care em dixe me difikirin, Xudan kanê hezkirina te, hezkirina Xwedê zanibin, wata me xay dike, her gav lêkirê bona her tiştî şikirî bine Xudan, bira Xwedê qewatê bide me û me tijî ke, em ê niha daha bikin, wata Xwedê zane her tiştî, pê baharî em bîne bine destê Xudan. Amîn. Dihakim. Şikir navê te re Xudan em, ber meznayê te ta dibin em gazê navê te dikin Xudan. Heta tu herî zor î, tu zanî xemê cimeta xwe, xwişk û birayê me gişt e, tu qewatê bide her yekê destê te be. Şikir, şikir navê te re em razî ne ji te bona hezkirina te Îsa, bona xûna te yê rêtî ser xaçê em razî ne ji te Xudan. Heta Îsa tu hatî ser vê dinê bona gunekara Xudan. Heta hemû meriv te nas bikin, te qebûl kin dilê xwe de û xilas bin. Bona were em niha dîne ber nigê te hemû xemê xwe dayê te ser cimata te, ser xwişk û birayê me gişt te be rema xwe her yekê bike, şikir be navê te re, rema xwe bike, destê te be van roja de tu heşyar ke cimata xwe, pê bahariyê herin Xudan nava van tengasiya de, nava van çetnaya de tu hê qewatê bide heta gumana xwe dayne ser te, Çimkî tu sax î, tu herî zor î Xudan, heta du îro heta hetayî Xudan tu yek î, tu nayî gihastinê Xudan. Em meriv in gelek car em siz dibin ser bahariyê Xudan, rema xwe bike, bahariya me tu qenc ke, rêberî me bike Xudan, tijî ke me bi rihê pîroz Xudan, şikir be navê te re, em pesnê navê te didin, dahê te ser gişta be cimeta xwe bîne bîr hemû ca Xudan, bira navê te Îsa Xudan bimbarek û pîroz be. Bav û ku Rihê Pîroz, Alêlûya, Amen. Bavê me yê esmanan, navê te pîroz be, padşahtiya te bê emrê te be, çal esmê nesayê ser erdê, nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynêt me çi em dibaxşîne deyndarêt xwe û me nebe cêrbandinê lê jê xirab xilas ke, çimkî padşahtî, qewat û rûmet ya te ne heta hetayê. Amîn.